ev gundê Mihemed Şimşekê ku 6 salan li ser hev Wezîrtiya Gencînê û Darayî ya Tirkiyeyê kiriye. Navê gund bi kurmancî Kefrê û bi Tirkî jî Arıca ye. Gund li ser navçeya Kercewsê ya Êlihê ye. Mihemed Şimşek di yekê rêbendana 1967 de li vî xanî ji dayîk bûye. Şimşek ji 8 xwişkûbirayan ê herî biçûk e. Hêj di 4 saliya wî de dayîka wî Mehdiye jiyana xwe ji dest dide. Ji ber vê yekê kekê wî Ehmed Şimşek ew dide xwendin. هي بتوتي بو ديام رحمتك او بابي من دوي خاني دبون يعني دوي خاني دبون زاروك 4 سالي 5 سالي بو اجي هنو بو معلم يعني سنه صلاة 1900 ادرابو كندقو ازلي معلم بو بشي باغليه بشيريه بو ممكه باغليه بشيريه بو محمدي صنفه یکی اخوان، صنفه دو اخوان، صنفه ستی اخوان. صنفه چهارم هات نباتمانی. بگوتنا که وی احمد او گلک هجار بونه. لید گلوه که جی همو برایان خواندنه. جبر وی هجاریه محمد شمشک نچار مایا لقبینه کرجوسی و ایلحی بخوینه. یعنی هر جارک لگوری روشن مالباته دبستان اخوه گوهرتیه. ام هات نباتمانی والحاصل شو باب برایم امازن 4 و 5 الباوی خوان پس که جار که دیهاتا با ما orta قسم البا ما خوان orta يا صنفه يكي ايد دوا اساسيا حتى قيد الصنفه الامام خاتب خوان يعني بيشي الامام خاتب خوان باش كيفايه هاد قودتشم الكريوسي نيزيكي ماليا بلکه از جاری هاوینی آری باوی خوبکم ایدی ها چیلک بون هم چیلک هبون چیلک یک چوبه چیلکی تذکر یعنی پزنام ابو چیلک هبون و دو چوچیه وقتی و چوچیه شی که لکبران یازید نویسان لکبرا والحاصل خوند فایق دوموش حواله دبستان آمادهی یا محمد شمشکه او پشتی که دبستان قدان دیه بویه دکاندار لی محمد شمشک خواندن اخوهر بردام کریه او دبیجه جبو که محمد شمشک بخوینه به کیلومتریان جگوند به پیاتی دهاته دبستانه öğrenci ki kanç bu çalışkan mı? Empiyat çun dağıtın jgunda. Hayat şartları o zaman öyle bu. Yani tabi ema 8 kilometre falan habun amdi çun dağıtın. İviş jemenazı da tribe ne kemtre yani. İviş havkasa bu. Maddi durum ema tava düşük bu. Yani belki vakti hatta مليسا خلاص كرجي بلكي شكالي ما الرشبون يعني هوالن وین زاروکاتیه جی به سرکفتنا محمد شمشک سربلندن لوره او کسی کبوان را شوانتی و گاوانتی کریه نحال جیهانه یک جه کسی هری نافداره محمد شمشک یک و دول ویدری خوندن جو پیدل درد خوند لوی مکتبه پشت ما خوند جو پیدا جی که درد خوند لکرجوسی خوند لباطمانی حتى هي ماستر بو حتى بأنقرة وادرا في جواميري خوانت محمد شمشک پشتی که به زحمتیه که مزن دبستان آمدهی دقدینه پیشی بش آبوری یا زاننگه گازی کل انقره قزنج دکه پشت را قیمه خوابه بشه ناینه و در باسی بشا سیاست دبه جوه درجی به بورسا که کجاتی بانک وردگره لندن بریتانیای دبش آبوری و فینانس ده لیسانسا بلند که
That's great. It's good to have you here. Seriously. Bi xwendina li Brîtanyayê re gav bi gav kariyera wî ya aboriya navneteweyî dest pê dike. Di sala 2007 de dema li bankayeke navneteweyî kar dike, kurê Serokkomarê wê demê Abdullah Gul li ber destê wî dixebite. Ew ji bavê xwe re qala şimşek dike. Bi vê yekê re rêya wî ya siyasetê vedibe. Dema dibe wezîrê darayî dolarek lîreyê ku 65 quruşê Tirkiyeyê ye. Heta dev ji wezîrtiyê berdide jî ango heta 2015 jî dolareke Amerîkî 2 lîre û 91 quruş e. Abdullah Gül hebu, ev Cumhurbaşkanı bu. Kure Abdullah Gül البالت شغلي أحمد نقول أبي أحمد تيج بابي خورد بابا بيكي ترك الباما هيا زحف çalışقانا زحف تربية يقول زحف efendi و işin ehli akıla hoşka babacan çe görüşmüştü bir başka reis çe Tayyip Bey أو çe var hasıl nasip çe bitti İdihat vasıta babı xoani hatil memleket şغلي Malbata Mihemed Şimşek weke neviyên tajdînê kefrê têne naskirin. Ew ji gundê porê ya ser Betlîsê ne. Paşê derbasî Nisêbînê û ji wir jî derbasî Kercewsê dibin. Malbata wan di destpêka avakirina Komara Tirkiyeyê de ji hev belav dibe. Du apên Mihemed Şimşek derbasî Qamişloya bin Xetê ango rojava dibin. Hêjî têkiliya wan weke pismamtî bi hev re berdewam dike. Malbata Şimşek malbateke Kurd e û zimanê Kurdî di nava malê de her hatiye axaftin. 4 sala kurmancı iştagılya. Çı kazani bu kurmancı? Pişti 4 sala ptili iştagılya. Hatta buya bakan. Kurmancı jine iştagılya, Türkî jine iştagılya. Çünkü öyle bir İngiliz iştagılya. Ama ve başka hedi almış kora. Yani kurmancı jim tiştagılın, Türkî jim tiştagılın. وقتی گوام دیگه نف هم کرمانجی تافخن اولو خوش یعنی کرمانجی آویجی که ولو فسیح هم کرمانجی که ام خال خاطری هفت برسن Piştî Mihemed Şimşek dibe wezîr xizmeteke baş ji gundê xwe kefrê re dike. Hem rê û dirbên wê û hem jî mizgeft û dêra gund nûjen dike. Ji ber ku li gundê wî Kurd û Sûriyan ango Misilman û Krîstiyan di nava hev de dijîn. Em buxa Süryani olarak mesela gelki ce memnunun yardımı göklerin nehendikin o devamlı em ce memnunum em daha jeretken o rê gol nebûn rê tang bûn rê çêkirin em bêjin yurt çêkirin mekteb çêkirin û camî û li gundê kefrê kilîsekeke onarma baxmayê kir. Avrê û çêkir ha jî ne dîrî ve Kercewsê bûn ketnî. Ha ji wêr çêkir heta ku çûriya kir boran. Ew çêkir. Ji ber serkeftina Mihemed Şimşek di serî de li Êlihê û li hin bajarên din gelek dibistan bi navê wî hatine lêkirin. Ew di nava xwendekaran de êdî weke mînak tê nîşandan. Mamosta dibêjine wa dibe yekî weke Mehmed Şimşek ji Kercewsê derketiya li Ewropa û li Tirkî jî bûye Maliye Bakanî çima yani gon bixwênin nabine tiştekî wilo avanakê jî ji bo ser va öğrenciya tiştekî baş çê dikî. Hem beriya hilbijartina parlamentoya Tirkiyeyê û hem jî piştî wê navê Mihemed Şimşek her weke berbijêrê herî sereke yê wezîrtiya gencîne û darayî derbas bû. Ji ber ku di dema wezîrtiya wî de enflasyona Tirkiyeyê ji sedî 6.1 bû. Lê niha li gorî amarên fermî rêjeya enflasyona Tirkiyeyê gihîştiye ji sedî 73 Ji ber vê yekê gelek welatî bi çavê Supermenê aboriyê li Mihemed Şimşek dinêrin. Kariyer
خواندن و سرکفتنا محمد شمشک که ji gundê Kefraya Kercewsê derketiye û li hemû cîhanê niha navdar e gotina Seydayê Cegerxwîn tîne bîra mirov ku gundê Cegerxwîn jî Hesarê ye û nêzî gundê Mihemed Şimşek e. Dibêje heta niha çi hatibe serê me ji dû tiştan hatiye. Yan xizanî an jî nezanî. Maşallah dekak Rûdaw Kercews.